Bo Zaman Îçtîmaî û nedaya Zaman Îçtîmaî. Bo Zarîbê û nedaya Zarîbê jî ew pare ew dibêjin yê di safe accountekî de heta vê gavê ev pare neyê diyar e. Taban mûçê me nehatîne birîn. Mûçê me hemî gava wextê xwe da da û yek deqe jî texîr nedibû. Bes dîf eqdêt me gel me navdemê heyvane 5 sedê ji ratibê me bo me rat kir wek Zaman Îçtîmaî ku heke sibayê em xilas bûyn da ev pare bo me bi zivirî te ve. Her wisa 12 sedê minavemê bo me dihavête ser yanî wê zamanê wekî harîkariyek. Taban piştî eqdêt me xilas bûyn ev mefrûz ev pare tehwîlê an Zaman Îçtîmaî ya Duhokê kiriba an jî dabav me. Vêca ne tehwîlî zamanê kiriye û ne danef me. Vêca ji ber hindê em ê mihawilê dikin parekê xwe bizivirînîn û em memnûnîn. Ev çend heyve girvesta hewe tamam bû? Ez xwe ev 3 sala xilas bûm. Min xwe 6 sala gel şûr kiribû. Bes 2022 ez ê xilas bûm. Karên hewe çi bûn gel vê rêkxistinê? Ez xwe endazyar im. Min bernamecê Cash for Work şol kir. Me delîvêt karî bo kurokî çêt Kurda dîtin yêt miletê xwe taban. û me gelek delîvêt kara dîtin hezarha yani bi ihtimala hududê 20 sal cihêl me dane şûrî hal vê parêzgeha Duhokê û li Zaxo li dewr û bera. û her wisa me projeyê avê hebûn, yê sihê hebûn, yê terbiye hebûn, yê îçtîmaî hebûn û gelekî dî. Kombûna me derbareyê şayistet me yê darayî ye. Em karmendê rêkxirawa GIZ ya Almanî ne. Karmend nexêr Duhokê pitir in, nisba pitir yê Duhokê heyn. Em nêzîkî 100 nefera 120 neferê Duhokê ne. Me li Hewlêr û Silêmaniyê jî yê heyn. Yani em ji 200 nefera zêdetirîn xerek. Şayistet me yê darayî ew in ev ê parêt bo Zaman Îçtîmaî ji ber me dikuştin, ji ber ratibê me dikuştin û parê zarîbê ji ber me dikuşt û ewa jî wekû rêkxiraw, wekû dezga, wekû şerîkat ew milzem in 12 sedê danine ser bo teqaida me ya Zaman Îçtîmaî. Karên hewe çi bûn gel vê rêkxirawê her wiha hewe çend pare li wana mayne? Hemî curê kara me yê dikirîn. Bêj hesab keş me heres hebûn, security me hebûn, me îstîlamata û saêq û lojîstîk û finance û yanî hesabat û mesulê kirîna tişta ezbenî mesulêt me mühendis gelekê teyn me müdîr meşrû me yê teyn yanî postê gelek baş teyn. Parêt me mesela em dibêjin ratibet me wekû saêq şemiya kêmtir bûn. Ratibet me 11 wereqe û 40 dolar bûn. Heyvane 5 10 sedê ji ratibê me dikuşt 12 sedê jî wat dane ser ev e 22 sedê lazim ev pare bi me bi zivrî te ve. Yani heqekî şer'iyê me ye em daxwaza çi tiştê zêde nakin. Parê me ye maya defa wayê ji ber me kuştî. Bo Zaman Îçtîmaî û nedaya Zaman Îçtîmaî. Bo zarîbê û nedaya zarîbê jî ew pare ew dibêjin yê di safe accountekî de heta vê gavê ev pare neyê diyar e. Me gelek danûstandin li gel rêkxirawê kirîn bi rêya e-maila, bi rêya kombûna me yê li gel kirîn. Bes em negeştine çi encama. Li dumahiyê jî em mecbûr bûn, em milzem bûn me got em dê li dîv çûnê kein heta em gehîne heqê xwe yê şer'î. Sala 2016 min dewam gel wa kiriye heta 2021. 2021 eqdê me xilas bîn ya ku diyar munazimê dew li her erdekê el Zaman Îçtîmaî ya Iraqê her munazimeka tu bihêlî piştîngê bi salekê tu şê şayisteyê xwe yê darayiyê Zaman Îçtîmaî wergirî. Lê ev eş 2021 were em dawakariya me ew eş munazima GIZ ya Almanî bi hêceta li me digirtin bi duristahî em negeştîne wî şayisteyê ew ê me vêt. û roj bo rojê me texîr dikin nizam vice merema wa pê çi ye hinda ca dibêjin me em 5 sadê din we hinda ca dibêjin dînarê Iraqî em ê din we ew xwe me bi dolar ya şûlkirî bi dolarê Emrîkî û dolarê Emrîkî em dixwazin 17 sadê ne 5 sadê çunke nehatiye registerkirinê ne li herêmê û ne li Iraqê. Seyda çend paret hewel wana ne yani paret te xwe çend in? Li dîf hesabatê me yani em ne tekîd bes li dîf hesabatê me teqrîben yê min ez belkî heş cemaatê hemiyan kêmtir nîyim 3 sal û tiştekin teqrîben dibite nêzîkî defterek û 17 wereqa tiştekî wesa. Belê. Dimahî dawakariya hewe çi bû? Dawakariya me ji hikûmeta herêmê û ji hikûmeta Iraqê harîkar bin li gel me li vê munazameyê ku belkî em nêzîkî 200-300 neferan em nînerê wanan in parê me yê ailê me yê biçîkê me ye di va zirofê berteng de belkî em mifakê jê bînin şayisteyekî baş e bo xêzanê me.